Tîma Wan Sporê ya Lîga Yekemîn a TFF'ê ji bo binesazî û xeta xwe ya lîstikê xurt bike, gaveke mezin avêt û bi lîstikvanê serketî Celal Hanalp re peymanek salekê îmze kir. Celal Hanalp sala borî di tîma Amedsporê de dilîst. Tîma Sor û Reş a ku xebatên xwe yên transferê didomîne, bi riya hesabê xwe yê medyaya dîjîtal ya X'ê transfera xwe ya nû ragihand. Di daxuyaniya tîmê de wiha hat gotin, Tîma me bi Celal Henalp re ku sala borî di tîma Amedsporê dilîst, ji bo salekê li hev kiriye. Rêveberiya Wansporê diyar kir ku ew bawer dikin Celal Henalp dê bi tecrûbe û hêza xwe ya têkoşînê alîkariyeke mezin bide tîmê. Wansporê ji bo lîstikvanê xwe yê nû wiha berdewam kir, Em di bin forma xwe ya sor û reş de serkeftinê ji wî re dixwazin. Em hêvî dikin ev peyman ji bo tîma me û lîstikvanê me bibe xêr. Tu bi xêr hatî Celal Henalp. Henalp sala borî di riya şampiyoniyê ya Amedsporê de roleke girîng lîstibû. Lîstikvanê xwedî tecrûbe dê di sezona nû de ji bo serkeftina Wansporê bixebite. Hêjayî bîrxistinê ye ku Celal Henal pêşeya xwe ya futbolê li Akademiya Ciwanan a Boglon Belediye Sporê dest pê kir.